Dema krîza Sûriyê ketwarê leşkeriyê de rejîmê biryara kişandina xortan ji bo leşkeriyê da û rewşa aborî û ewlehî jî têk çû û tevbûn sedem ji bo koçbûna xortan ji Rojavayê Kurdistanê. كري خصنا ما في مروبة قال لك احصائي جمع هنا بوكو شابونا خورطات دركتن باجاري حسكي او باجاري حمي باجاري كردا نسبتها احصاء نسبتها وان قياس حفتي حشي صديده بر وضعك سياسي بو وضعك امني بو ديسبكا شورشها سوري وكريزما سوري سلطاتي امني سوري عسكري خرد زوريت برن عسكريه دور وضعك اقتصادي قلكي خراب سرملات هات Piştî damezrandina rêveberiya Xweser biryara erkê xweparastinê derxist. Lêjber ev biryariyek alî bû, gelek xortxwanedan dest û koçber bûn. Sedema herî sereke ji koçberiya xortarê leşkeriyana çar bû û divê fetra a herî dawî de dihatin xwestin ji esayîşa gelek xortreviyan hevalê me kes nemayê di zanîngeha de bi rastî xort gelekî kêm bûn xwendevanê me yanî Kurd gelekî kêm bûne û giş xwelkerî datînin kesê ti çarê ji vê meselê nake. Tevgera Kurdî jî ji ber pirsgirêk û nakokiyên wê xort başguh kirin û nêzîkî alozî û êşin wan nebûn. Lewra rêjeya koçbûna xortan ket asta metirsiyê de. راستی کێمایە تەفگەرا کوردی سیاسی ji hêla xorta de nikarîbû ti alîkarî wan bike ti pizgirêkê wan çareser bike bêtir tevgera Kurdî bi nakokiyê xweda ketibû yek ji sedemê ê pir girîng ê gobandorek xwe yê nêkatîv avêt bû li ser rewşa xorta ji hêlek dijî de nakokiyê orta encûmanê de orta tevdem de ew jî bû ew jî sedema pir girîng e ew jî gokarî û bandora xwe li ser rewşa xorta bike. Xort hêza civakê ne û stûna avahiyê ne. Lewra dibe bêtir li ser rewşa wan bê seknandin. Îvan Hesîb Rûdaw Hesekê.